Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû bîner û guhdarên êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya rûpela me de Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Rojiyê de Di heyva Remezanê de rojane bi we re bim. Hêvîdar im em sûdê ji naveroka hemû xelekên vê bernameyê em bigirin. Gelî xwîşk û birayên hêja gelek ayetên pîroz di pirtûka pîroz de hene em Hinekî ser wa re derbas dibin, em bi aqilê xwe wilo naxwînin. Û sedemê pirsgirêkê me jî rastî wek misilman roja îro de jî ev e. Me guhdan pir daya xwendina Quranê, ezberkirina wê na, rast xwendina wê, me gelkî guhdan dayê da. Lê Me hinekî pir kêm me guhdan daya fêmkirina wê na û xwendina wê bi aqilê xwe. Ji ber em bi rê û resm ve em hatine girêdan, em bi şekil ve hatine girêdan, me nikarîbû em bi aqilê xwe gotinê Xwedê em şîrove bikin û Hinekî di mejiyê xwe de xweşik rûnênin û kiryarê xwe jî di wê pîvanê re derbas bikin û em bikin pîvanek ji hemû liv û tevgerê xwe re, îdî rewşa me jî wekî misilman halê ku niha em tê de navnîşana wê ye. Gelek cara jî em dibêjin Yanî rewşa ku misilman tê re derbas dibin ne rewşekî normal e. Ne rewşeke ku ummeta pêxemberekî hewqasî bi exlaq, hewqasî dilnizm, hewqasî bi rehm, hewqasî xêrxwaz, hewqasî fidakar, hewqasî hij derdorê xwe dikir û di vê rewşa hinêya kuştin, talankirin, şer, pevçûn tê re derbas dibin. Ji ber wilo jî em di vê mijarê de em wilo çend ayetê kurt ji pirtûka pîroz em di ber çavê xwe re derbas bikin. Xwedê dibêje, Wellezîne amenû we amîlû's-salîhat. Bi dehê cara ev axaftin pirtûka pîroz de derbas bû. Wellezîne amenû we amîlû's-salîhat. Îman û emel bi hev ve girêdayî ne. Ji hev qut nabin. Kîjan emel jî emelê baş, yê rast, yê dirist, yê di rêya Xwedê de, yê razîbûna Xwedê û Pêxember aleyhî selatû weselam tê de, emelê xizmeta civakê de, emelê ku civakê ava dike, emelê ku hezkirinê belav dike, yekîtiyekî çêdike, aştiyekî çêdike, aramiyekî çêdike. Ev emel salih. Ellezîne amenû wellezîne amenû we amilû's-salîhat. Cezayê wa çi ye? Xwedê negotiye Amenû ji kîjan ol û baweriyê jî. Bes tu mu'min bê. Îmana rast û dirist bi Xwedê. Pirsgirêka bawermenda çi ye di hemû ol û baweriya de? Pirsgirêka me wek bawermend em bawermendiyê bi xwe tenê ve girê didin. Em jî dibêjin baweriya min ya ku ez pê bawer ya herî rast û dirist e, dervey wê jî Êdî bawerî rast û dirist neman. Nayne qebûlkirin. Û cinet jî para min tenê ye. Wekî min Xuda Ezze Wecel min ji xwe re birbê, Xudayê min tenê ye, ne Xudayê vaqa mirovê dîtir e. Bawerî ya min tenê ye, ew ya rast û dirist e. Û cinet jî Xwedê ji min tenê re çêkiriye. Ji ber bawermendê rast û dirist ez im. Yê dîtir, mirovê dî, însanê dîtir, ev qa însanê ku jiyan dikin dinyayê de, wa qasê ku jiyan kirî û mirî, ew ku ve çûn ciyê wa ku dere ya. Niha em hinekî di aqilê xwe de jî em bigerînin. Yanî maqûl e Xwedê Teala ev qa mirovahî bi milyarê însana çêkirina, hemû herne agir? Heme çend sedek tenê wê herne cinetê. Cinet ji wa çend sedeka tenê re çêkiriya. Ev qa milyarê hinê herne agir de bikevne cehenemê dûjehê de nayê qebûlkirin, ne meqûl e. Çima nê me ev hukmê hinê, ev hukmê ku tê birîn bi vî rengî me biriye me însana çêkiriya. Ne hukmê Xwedê ye. Xwedê Axaftina wî pir zelal e di pirtûka pîroz de. Wellezîne amenû we amilû's-salîhatî senudxiluhum cennatin tecrî min tehtihel enharu xalidîne fîha ebeda we'dellahî heqqa. Soza Xwedê ye. Însanê bawermend bawerîke rast û dirist, baweriya wî na bi Xwedê hebe, îmana wî bi Xwedê hebe, îmana wî bi roja qiyametê hebe, îmana wî bi heqî û diristiyê hebe, bi edalet û mîzîn û pîvana Xwedê hebe, hezkiriyê însana bê, hezkiriyê derdorê xwe bê, hezkiriyê pêxembera bê, hezkiriyê rêya rast bê, hezkiriyê qenciyê bê, xwe dûrî nebaşiyê û neqenciyê bike, bawermendiya wî bi yekxwedayî werê. Xelas wellezîne amenû we amilû's-salîhat. Îdî Baweriya vîna wek pêxember bi Îsa tê, bi Mûsa tê, bi Eyûb tê, bi Yûnis tê, bi Hûd tê, bi Lût tê, bi Rahîm tê, Îsmaîl tê, bi Muhammed tê, silavê Xwedê li ser teva bin, îdî ew bi Xwedê ve girêdayî ye. Xwedê hukum dike li ser me, bi emelê me hukum dike li ser me. Wellezîne amenû we amilû's-salîhatî senudxiluhum cennatin tecrî min tehtihel enharu xalidîne fîha we'dellahî heqqa. Soza Xwedê ya, soza Xwedê jî rast e. Wemen esdequ minallahi qîla, Kî ji Xwedê Teala rasttir dibêjê? Haşa lillah. Ti kes nikare ji Xwedê Teala rasttir bêjê. Piştgiriya min jî çi ye di vir de wextê ku ez dibêjim, ez dibêjim baweriya wî bi çi pêxemberî werê bila werê. Niha hinek belkî bersivin werin yanî hinek bêjin Seyda temam baş e. Tu wilo dibêjê dêmek nexwe Misilmantî jî em dibêjin misilmantî ya herî rast e. Yê îmana wî bi Muhammed newê aleyhî selat we selam û bi misilmantiyê newê dêmek ew ehlê êgir e. Ez dibêjim îmana wî bi hemû pêxembera werê. Bê ferq û bê cudahî. Niha Xwedê bersivê dide, ne ez bersivê didim. Xwedê jî dibêje çi? Leyse bi emanîyikum wela emanîyî ehlil kîtab. Ne bi temenayê we ye, ne bi hêviyê we ye. Bi hêviyê ehlilkîtab yê ku em dibêjin ew ehlilkîtab, em dibêjin yehûdî û xiristiyan in. Ne bi hêviya we ye û ne bi hêviyê we ye jî. Yanî ne hewcê em ji xwe re hevdu re xweş bikin yanî. Weke Xwedê dibêje ne hewcê hûn xweş bikin, hûn dilê xwe xweş bikin û her yekî cinetê ji xwe re qizinc bike û her yekî cinetê bike ya xwe tenê û baweriya rast û dirist bike behra xwe tenê û bê hemûyê dîtir şaş in û îman û Xwedê jî bike yê xwe tenê û bêje Hew yê min û ne yê kesî dîtir. Xwedê vê dibêje, dibêje leyse bi emanîyîkum wela emanîyî ehlil kîtab. Ne bi hêviyê we ye û ne bi hêviyê ehlil kîtab e. Kî çi bêje bila bêje, ji xwe re xweş nekin. Bila kes ji xwe re xweş neke. Dibêje men ye'mel sû'en yucze bih. Baweriya te bê wek misilman ummeta Muhammed aleyhi salatu weselam Bi baweriya şopdarê pêxemberê Xwedê Îsa bin silafê Xwedê lê bin, Mûsa bin silafê Xwedê lê bin. Kî bê bila ew bê. Leyse bi emanîyîkum wela emanîyî ehlil kîtab. Ji xwe re xweş nekin. Men ye'mel sû'en yucze bih. Ê neqenciyê bike wê bigihê cezayê xwe. Wela yecidu lehu min dûnillahî weliyyen wela nesîra. Îdî piştgira ji xwe re nikarî bibînê. Bêje wela Ez mu'min bûm, min îman Muhammed danî aleyhî selatû weselam, min misilman bûm, ez şopdarê rêya wî bûm, min za çê, ne hewce ji xwe re çîrok mîroka derxê û bê ya Rabbî wela ez jî ji ummeta Muhammed bûm. Ê tu ji ummeta Muhammed bûyî ser sera û ser çava, bes tu neqencî bûyî. Te neqencî dikir, te nebaşî dikir, te xirabî dikir, te kuştin dikir, te talankirin dikir, te wêranî dikir, te heqê insana dixwar. Di heqê nîzîk û dûra de dixwar. Erê rast e, temam baş e, serçava. Ji ummeta Muhemmedî. Êdî jî bêje ji ummeta Îsa me. Êdî jî bêje ji ummeta Mûsa me û yêdî bêje ji ummeta Îbrahîm û yêdî bêje ji ummeta Zeredeşt û êdî her yekî bêje ji ummeta yekî me. Lê tu ji ummeta wî serçava. Piştrastiya vê jî pêxember dibêje. Bêje roja qiyametê dibêje hinek tên ez diçime pêşiya wana. Dibê melayket jî wa ji min diguherin berê wa ji min diguherin. Nahêlin ez wa bigihine hevdu. Ez dibêjim ev ummeta min in. Dibê melayket jî bersiva wa dibêje min, dibê ewna ne ji ummeta te ne. Tu nizanî va pey te re çi kiriya. Bi nav ummeta te ne. Bi nav şopdarê rêya te ne. Bi nav navê te ba dikin. Dibêjin Muhammed qaidê me ye, Muhammed pêşîvanê me ye, Muhammed rêzdarê me ye, Muhammed, Muhammed aleyhi salatu weselam. Wilo dibêjin. Quranê jî dixwênin. Û baweriya wa bi roja qiyametê jî tê. Baweriya wa bi cenet û cehennem. Emel. Men ya'mel su'en yucze bihi. Wela yecidu lehu min dunillahi weliyen wela nasira. Ne Xwedê Teala wî xilas bike kes nikarî wî xilas ke. Dawiya me dawî em hemû kes em diçin ber destê Xwedê. Weke te dî Behlûl çîrokek ser Behlûl heya dibêje bizin bi lingê xwe ve û mih bi lingê xwe ve û golik bi lingê xwe ve û her yekî bi lingê xwe ve girêdayî. Roja qiyametê em ê bi emelê xwe ve werine girêdan. Pîvan emelê me ne xweşkirina me ye. Ne hêviyê ku em ji xwe re çê dikin. Em bijin wela em ê xilas bin. Pêxember jî aleyhi salatu weselam bijî. Dibê kes ji we yanî balê dikişêne ser rehma Xwedê û ser ezameta Xwedê Pêxember aleyhi salatu weselam di vir de. Bije kes we bi emelê xwe derbasî cinetê nabe ne ku Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Gotinê ne tu jî got ne ez jî ne Xwedê Teala rehma xwe li min bike. Wemen ye'mel mine's-salihati min zekerin ew untha. Bêje çiqa Xwedê Teala wilo zelal dibêje. Xwedê dibêje leyse bi emaniyyikum wela emaniyyi ehlil kitab men ye'mel su'en yucze bih wela yecidu lehu min dunillahi weliyyen wela nasira. Bêje we men ye'mel mine's-salihati. Kî bê we men kî bê ye'mel mine's-salihati. Kî çi qenciyê bike? Min zekerin ew untha. Jin, mêr. We huwe mu'minun ji bo wecihê Xwedê dike. Îmana yî bi Xwedê tê. Dibê ya Rabbî min ji bo te kiriya. Temam. Feulaike yedxulûnel cennete we la yuzlemûne neqîra. Ew ê herine cinetê. Û bi serê derziyê jî ew zulm li wana nabe. Madem qenciyê dike, çi jin çi mêr weke hev in di pîvanê de. Bawermenda ji bo wecihê Xwedê ye, şopdarê Îsa ye, Mûsa ye, Muhammed aleyhi selatu weselam, şopdarê hemû pêxembera ye, şopdarê kî pêxemberî ye, pîvan Wemen ye'mel mine's-salihati min zekerin ew untha we huwe mu'minun baweriya wî bi Xwedê tê. Ji bo wecihê Xwedê wê qenciyê dike, feulaike yedxulûnel cennete we la yuzlemûne neqîra. Te dî neqîr jî hinekî zanyar dibêjin ew serê weke serê derziyê di sîska xurmê de, di dendika xurmê de. Dibê wilo weke serê derziyê tûjika. Dibê heta bi qasî wêna jî Xwedê zulmê li wana nake. Wemen ehsenu dînen mimmen esleme wechehû lillah. Dînê herî rast, yê ku dînê wî herî rast Yanî nefştegaliyê ye. Tam ji ummeta Muhammedê aleyhi salatu weselam nefştegaliyê ye. Ne axaftinê ku tu dibêjê ew şiklê tu li xwe dikê ew û tu riya xwe dirêj bikê û tizbî ji destê te nekevê û tu herê heca û tu werê û tu ji mizgeftê dernekevê û tu sicûde serê te ranebê salif ne bûr ve girêdayî ye. Salif emel we men ye'mel mine's-salihati min zekerin ew untha we huwe mu'min. Salif ew e. Cewher ew e. Wemen ehsenu dînen mimmen esleme wechehû lillah we huwe muhsin. Qey dînê kî jî wî baştir e? Yê ku xwe bispêrê Xwedê, hemû tiştê xwe ji bo Xwedê bike. Xwedê Teala di pêşiya wî her tim sekinî bê, li ber çavî wî bê. Di axaftinî wî de Xwedê pê re bê, di gotinî wî de Xwedê pê re bê, di danûstandinî wî de, di kirî-firotina wî de, liv û tevgera wî de, danûstandina wî bi zarokî wî re, bi birayî wî re, bi xwehê wî re, dêwbavî wî re, bi cîranî wî re, bi xerîba re. Ve huwe muhsin, însanekî qenc e, însanekî baş e. Ka dînê kî jî vî çêtir e? Va Xwedê Teala dînê rast û dirist ji me re pişt rast kê nîşan dike. Ve men ehsenu dînen mimmen esleme wechhehu lillah ve huwe muhsin vettebe'e millete Îbrahîme henîfa. Subhanallah heta behsa Pêxember Muhammed jî nekirî aleyhi salatu weselam di vir de. Xwedê karîbû bêje vettebe'e millete Muhammed. Ji ber Îbrahîm aleyhi selam bi navê bavê pêxembera tê binavkirin, Ebul Enbiya. Yanî weke Xwedê Teala bêje me êvê em pev re jiyan dikin. Piranî em misilman û yehûdî û xiristiyan em pev re jiyan dikin. Wek Xwedê Teala vê ji te xaliyê ji me teva re bêje. Bê ferq û bê cudahî. Wemen ehsenu dînen mimmen esleme wechhehu lillah we huwe muhsinun wettebe'e millete Îbrahîme henîfa. Ji ber çavkaniya hemû pêxembera ji Îbrahîme aleyhî selatu weselam. Hemû ji Îbrahîm dibin. Wettexezallahu Îbrahîme xelîla. Xwedê Teala jî Îbrahîm neqand ji xwe re. Milleta Îbrahîm, ummeta Îbrahîm, yê ser şopa Îbrahîm. Xwedê Teala neqand Îbrahîm. Û ew kesê pê re jî têne neqandin. Yê li pey şopa Îbrahîm jî bin têne neqandin. Welillahî ma fî semawatî wel erd. Hemû tişt ji Xwedê re ye. Li ber destê Xwedê ye. Ya Xwedê ye. We ma fîl erd we kanallahu bi kulli şey'in muhîta. Kes ji me nikarê xwe ji Xwedê veşêrê. Kes ji me nikarê xwe dûrî Xwedê bike. Kes ji me nikarê ber destê Xwedê xilas bibe. We kanallahu bi kulli şey'in muhîta. Îca li vê dê çi dibêjim gelê xwîşk û bira? Ez dibêjim halê me misilman e bûye halekî şixulê perîşanî. Berê me ser Yehûdiya digot. Me digot Yehûdî me rexnê wa dikirin. Me digot dibêjin em şe'bullahil muxtar in. Xwedê Teala em neqandina. Yehûdî wilo dibêjin. Niha em misilman em ji wa xirabtir lê hatine. Em jî ne kêmî wan e. Me jî ayeteke Quranê me ji xwe re neqandiye em bêjin kuntum xeyre ummetin uxricet linnas. Em jî ew in. Me ji wan jî bûran. Lê me teyre negot. Teyre meyzê Xwedê Teala dîsa bi emel ve girêdaye. Kuntum xeyre ummetin uxricet linnas kengî? Kî? Hûn û xeyrî we jî, yê berî we jî. Te'murûne bil me'rûfî we tenhewne anil munker. Hûn piştgirê qenciyê bin û pêşgirê neqenciyê bin. A hingî hûn xeyru ummetin uxricet linnas. Hûn ummeta herî baş in. Kî bê bila ew bê. Ummeta herî baş yê ku ye'muru bil me'rûf we yenha anil munker. Qencî li ku derê bê piştgiriya wê dike û emir pê dike û rêya wê vedike û destekê didiyê de. We yenha anil munker. Neqencî li ku derê bê, kî bike pêşiya wê digirê. Xwe jê bêrî dike, xwe dûrî neqenciyê dike. We tu'minûne billah. Dî îmana te jî divê bi Xwedê hebe. Ez dimînim ecêmayî çilo ev însanê ku xwe dikin dibêjin em mu'min in û tu li emelê wa dimeyzênê ew çi îmana û ji xwe re hilbijartine. Fêm nakim. Însana dikujê dibêje ez mu'min im. Malê xelkê talan dikê dibêje ez mu'min im. Dest davêje namûsa xelkê dibêje ez mu'min im. Malê xelkê dişewitênê dibêje ez mu'min im. Gund û bajara ser serê însana de dihilweşênê dibêje ez mu'min im. Ev çi îman e te fêm kirî? Te îman bi çi rengî fêm kiriya? Ev çi îman e te baweriya xwe pê anî? Ev çi nakokî ye te li hev anî, te li hevdu siwar kirî? Te kariye tu li hevhatinekî tu çê bikê di navbera wê îmana ku tu baweriyê pê tînê û îmana ku Xwedê Teala pê bakirî. Qet li hev nayê. Îmana Xwedê pê bakirî, Xwedê pê emir kirî, wellahî ne weke îmana we ya. Allahu Ekber û ka bû çê? Allahu Ekber, Allahu Ekber Rehmê bike bê Allahu Ekber. Însana ji xirabiyê xilas bike bîne te ser rêya qenciyê bêje Allahu Ekber. Bila însan ser destê te hidayet bibin bêje Allahu Ekber. Bila însan ji zulmê xilas bibe bêje Allahu Ekber. Însanekî sugira wî ji kuştinê xilas bibe bêje Allahu Ekber. Namûsa wî tu biparêze bêje Allahu Ekber. Milk û malê wî biparêze bêje Allahu Ekber. Rihê wî û zarokî wî biparêze bêje Allahu Ekber. Gund û bajar ra xweş bike, şîn bike, gul û buxçe û çîçek bike bêje Allahu Ekber. Qenciyê bike bêje Allahu Ekber. Bila xelk çav qenciya te û rehme û dilovanî û paqijiya te û û exlaqê te xweş bike bêje Allahu Ekber. Ne kuştin û talankirinê wêrankirinê bika bêje Allahu Ekber. Ne bi vî rengiya. Ne ev exlaqê dîn in, ne exlaqê pêxemberan e û ne exlaqê însanê baş in û ne Xwedê Teala emir bi vî rengî kiriye. Hêvî û recayê me ji Xwedê Teala exlaqê baş bidê me, exlaqê pêxembera bike nesîbê me, qencî û başiyê bike nesîbê me, şopdariya rast û dirist ser rêya pêxembera bike nesîbê me û emelekî baş jî me jê mehrûm neke ta xelekeke dîtir û mijareke nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedê ji we qebûl bike bi xatirê we. Ditirsim ez ji wî halî ji xêran.